Eymen Eymen. Eymen were cihê me. Were Eymen. Silav û dem baş em nûke li mizgefta Mala Natiqîn li Duhokê weke diyar e dumahî karwanê emrekarên parêzgeha Duhokê Hadîsa Herêma Kurdistanê gihiştine Duhokê û bi selametî û nav kes û karê xwe de eş layê rêberiya bijnê yekê ji kompanyên Hacî Emrata pêşwazî kirin amadebûna hejmareke zor kes û karê wan. Xwedana kompanyên nek bina bizanim ka mamosta bi demê te baş bidin. Gelek xêr adî ser çava. Bêjey dumahî karwanê emrekare Hadîsan Eva çend roje çûyîn û kengî Eve 10 roje çûn, eve du mayîk karwanê kompanya me bû elhemdulillah bi selametî geştîn. Me jî bi xizmeteke baş pêşwaziya vî grûpê hêjayî kirî û înşallah heyva bijî dê berev hecê veçin înşallah teala. Piştî vê vê grûpê çi dî naçin? Ne ne çi dî naçin û hec dest pê ket înşallah teala. Ser çavên gelek bi xêr bin. Grûpê piştî hecê di kengî dest pê ket di çawa bû? Înşallah piştî hecê teqrîben 20 roja heta heyvekê di grûpê emir carekayî dest pê ken eve eger Xwedê hez ketin. Hacî min pirsiyar kem gelek xelî pirsiyar ken ka ya rên mayê çine bijnê çawa çine emrê dê şey hene melumatı da min de Wekî çi seyda em başin xizmeta cenabê Mesela rên mayê tava çûna hecê emrê wan. Me destpêkê lazim e guhdaniyeka mezin hebît bo me ku em şîn da xizmeta we bikin. Wekî dî jî me programê teyn me programê teyn findeqet normal me programê teyn findeqet five star 5 star vêca herêkê dîv xizmeta wî û bihayê wî tête êdî kirin. Pê kirin yanî serê wê diyar bin. Ser serê min ser. Belê eva xwedanê êke ji kompanyet Hacî Emrê bî li parêzgeha Duhokê wê diyar kirin ku ev ya dîmahî karwanê Emrekar e li parêzgeha Duhokê çûyîne hecê. Ev demê te baş mam dê şê bi me diyar ke ka geşt çawa bî. Bawer bike elhemdulillah geşteke geleka baş bû. Em spasiya kompaniyê jî dikeyîn erê rastî. Çi qusirî neyne xwe. Elhemdulillah bi selametî em çûn. Ev menasike we me eda kirin û spas bo Xwedê û spas bo hewe jî bo zehmeta van û ev ê pêşwaziyê. Gelek spas. Zor spas. Em êkî diyar bigirin ew ji emrê dem te baş bitin. Tu jî êkî şan bî? Geş çawa bî çawa nebî? Êkî ji beşdarba bûm. Wekû ya diyar ez misabaqekê de derçûbûm em gel du sê hevalekê me. Bi rastî lef min bîra teneka geleka can bî, sitfeka geleka can bî û her nav evê seferê de me gelek cihêt pîroz dîtin. Bi rastî yanî her kesekê nedîtî wekî dibêjin duaya me ew e ji Xwedê em dua dikin û me dua dikirîn jî ku Xwedê Teala evî cihê pîroz û mibarek ev rizqê wan biketin ku ev dibîte pakijkirinek. Bû derûnê her kesekî. Ez yekê jî pirsim mam ev demê te baş bitin tu jî yekê ji wan bî ew çûy geşte hewa çawa bî. Elhamdulillah gelek baş. Sefer ez çûn zivr neve elhamdulillah. Gelek xweş bû elhamdulillah Xwedê. Te dua kirin bû xelkê Kurdistanê bi Wallah me bu hemiya kirin. Hindî yekê bisalman bî me bu kirin. Belê ev bi rengê giştî emrekarê parêzgeha Duhokê wekî karwanê Dimoyikê gihiştine Duhokê bi selametî wekî hecî û anjî bi xwedana kompanî de diyar kirin ku karwanê di wan dê piştî cejna heciya carek wê dê dest biketeve bi komeka rênmay û bêjinê dî fendek xalê dinî. حاجی بکەی حاجی بێت گەل بۆ.